Hevdemîn belavbûna nûçeyên bilez derbarê belavbûna vîrusa koronayê li derdora cîhanê û deverê. Matirsiya cîhanê bi nexweşiya ku tanha zêdetir ji 700,000 kes nexweş kiriye û nêzî 33,000 kes jiyana wan ji dest daye bêhtir dibe ketiye di rewşeke metirsîdar de. Tevlî ku zêdetir ji 150,000 kes ji koronayê rizgar bûne, lê ji ber nebûna çareseriyeka diyar û rasteqîn tanha metirsî berdewam e. Li gorî nûtirîn amar û pêşhateyên vîrusa koronayê li cîhanê û deverê ku ji aliyerê xistina tendurustiya cîhanî ve tê ragandin da demjimêr di duê sibehê roja duşemê sihê adarê amar û pêşhate welatên herî bêhtir di hejmara qurbanî nexweşan de wisa ne. Lê derdora cîhanê hejmara rewşên nexweşiyê bi koronayê gihişte 721,051 kesî. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihiştiye 33,936 kesan. Kesên jê koronayê rihet bûne jî yan rizgar bûne, hejmara wan gihişte 105,939 kesan. Lê welatên navçeyê li Iraqê hejmara kesên nexweş bûye 547 kesan. 143 kes rizgar bûne, 42 kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Li Îranê hejmara nexweşan gihiştiye 38,309 kesan. 2,640 kesî jiyana xwe ji dest daye. 12,391 kes rizgar bûne. Lê Tirkiye hejmara nexweşan gihişte 9,217 kesî. 105 kes rizgar bûne, 131 kes jî mirine. Li Îtalyayê hejmara nexweşan gihiştiye 97,689 kesan. 13,000 rizgar bûne, 10,779 kesan jiyana xwe ji dest daye. Îtalya li ser asta cîhanî di pileya yekem de ye ji aliyê qurbaniyan. Li Amerîka hejmara nexweşan bûye 135,957 kes, 4,378 rizgar bûne, 2,391 jî jiyana xwe ji dest dane. Lê Çînê ku vîrusa koronayê jê dest pê kiriye, 81,445 kes nexweşin, 75,454 rizgar bûne, 3,300 jî jiyana xwe ji dest dane. Li İspanyayê 78,799 kes nexweş ketine, 14,709 rizgar bûne, 6,606 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Li Almanyayê hejmara nexweşan gihiştiye 61,789 kesan, 15,386 rizgar bûne, 500 kesî jî jiyana xwe ji dest daye. Li Fransayê 40,174 kes nexweş ketine, 7,202 kes rizgar bûne, 2,606 jî jiyana xwe ji dest dane. Li Brîtanyayê hejmara nexweşan gihiştiye 19,522 kesan, 135 kes rizgar bûne, 1,235 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Hejmara qurbaniyên korona roj bi roj zêdetir dibe, bêhtir li 220 welatî li cîhanê belav bûye. Lê tanha çareseriya koronayê nehatiye dîtin. Elî Umar